Şehit ağlamayın analar. Gıyas şehit ağlamayın analar. Yasîn Bürü, Riyad Güneş, Hasan Gökgöz û Huseyîn Daqaq di 6 û 8 Cotmeha sala 2014 de wexta goştê qurbanê da feqîr û xwedî muhtacan ji teref PKK û HDP'iyan ve wek wehşiyane hatibû şehîdkirin. Yakıştı nazlı civan. Êş û jana Yasîn Bürü û hevalê wî yê ku ji teref çeteyên HDP û PKK ve hatibûn şehîdkirin, digel 7 sal derbas bûyî jî hêj nayê jibîrkirin. Yakıştı nazlı civana. Ji bo xatiratên şehîdan her sal bernameyên cûr be cûr tên tertîpkirin. Ji bo ev wehşet nê jibîrkirin serokatiya navçeya Sûra Diyarbekira Hudaparê li ser navê şehîd Yasîn Bürü û hevalê wî goştê qurbanê belav kirin. Selamünaleyküm. Serokê navçeya Sûrêya Hudaparê Ercan Şenol derheqê belavkirina goştê qurbanê de beyanat da û wiha got. Diyarbakır Sur İlçe Başkanlığı olarak Yasîn Bürü û hevalên wî dixwestin goştê qurbanê belavê feqîr û xwedî muhtacan bike. Lê ji ber ku bi hovîtî hatin şehîdkirin, ev wezîfeya xwe wek mecbûrî bicî nanîn. Me wek serokatiya navçeya Sûrê xwest ku di şûna wan de goştê qurbanê belav bikin. Derdên wan mazlûmên feqîr û fuqara bûn. Lê ew kesan li hemberî vê başiyê û qincê ji teref PKK û HDP ve hatin şehîdkirin. Em ê her sal riya wan wisa bimeşînin. ulaştırmak adına yollarda olacağımızı bir kere daha.